Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dem baş bîner û temaşevanên hêja. Dîsa bernameyeke din, şevek din, hicraneke din, dîsa jî helbest, peyv. Derbirîn, xewn, hesret, bêrîkirin û gelek caran di wê bêrîkirinê de jî jibîrkirin. Belê, mêvanê min yê vê bernameyê hunermend û helbestvanê Kurd Yasîn Hecî Hisên bi xêr hatî ser sera ser çava. Spas, spas ji we re, spas ji biraderan re li pişt kamîrê û ji programa we yî Şeva Hicranê re. Erê Yasîn wala te dî ew jî ez nizanim bi çawa bi yanî bi Yasîn re ez nizanim zê çawa dest pê bikim. Li cihekî, li parzemînekê, li cografyayekê wisan pêrgî hevdû dibin piştî salên dirêj. Dûrketin, boçberî, bêrîkirin û di wê bêrîkirinê de jî îca tiştekî ji gişî xirabtir, Amûdê. Ew jî dibe barekî din. Îca bi taybetî jî wexta di wê Amûdê jî digên hev, îca yekcar mesele xira dibe. Xira dibe. Lê tişta min dixwest wilo min hinekî ew gavên pêşîn, bizavên pêşîn, ber bi hunerê biçûyîn, ber bi helbestê wilo sernişîvbûn û hewldana zeftkirina wan asoyan. Wexta ez bêm gavên pêşîn jî ji bo me û ji bo yî zimanê ku em pê dinivîsînin gelek cara pirsên mezin jî çêdibin. Bi zimanekî xwendin, bi zimanekî nivîsandin, hewldana bi zimanekî nivîsandin û ji zimanê dibistanê û yê resmiyetê cihê ew çawa çêbû dikarî wê ya ji min re bêje? Destpêk ez karim bêjim ji xwe wek te got ez li Amûdê ji dayik bûm. Li bajarekî Kurdî, xur û Kurdî. Lê kultur, ziman qedexe bû. Kitêbê Kurdî, pirtûkê Kurdî qedexe bûn. Bi dest me nediketin. Em zar bûn, me çavê xwe li dinyayê vekir, me dibihîst. Hinka digot em ne şoî ne, ne partî ne, hevalê rebê jorî ne. Hineka digotin em partî ne, hinka digotin em şoî ne. Ji xwe wê wan sala di salê hefteyî de dibêjim. Ev hebûn. Dibû cê pirsyarê li cem me ka ev çi ne yanî. Ez jî di malbatekê de rabûm beşek bû ji wê kefteleftê yanî. Me çavê xwe vekir pirtûk hebûn li malê. Lê piraniya wan bi erebî bû. Dema kesekî behsa tiştekî kurdîtiyê dikir me jî xwe lê digirt ka ev pirtûkaya li ku ye. Bi zimanê erebî baya jî me anî, me bi dizî, me dixwend. Derbarê Kurda ba. Ha derbarê Kurda. Carna bi dizî di riya hevala re hîna ku biçûk bûn me çavê xwe ser vî tiştê vekir emrê me 13 14 sal bû bi dizî hevalê me ya em bi dû digeriyan yekî belavokek biçûk ê partiyekê ji partiya dida me ew jî bi zimanê erebî bû. Wek ana kompûter û teknolojiya nih tune bû bi desta bû gelek ji wan. Bi desta dinivîsan lê bi zimanê erebî bû mixabin. Me ew jî dixwend heta me gelek tişt li ber dikir. Me digot vay vay vay. Lê wek destpêkê ez gelekî bi muzîkê girêdayî bûm. Muzîk jî di wê demê de pir kêm bû tiştek tu lê guhdarî bike, hunermend jî hebûn lê ser tiliyê belkî destekî dihatin jimartin. Muzîka Kurdî. Muzîka Kurdî. Me çavê xwe vekir wê gavê Îzaa Yêrîvanê hebû. Bi dizî li ber radyo êvara hineka digot digotin qedexeyê bine deng nere cîrana. Em li dengê kerebêtê Xaço, Bilûra Egîdê Cimo me guhdarî dikir. Em gelekî bandora wê li ser me hebû. Bi taybet Bilûra Egîdê Cimo. Te tu çar ji bilûrê xistiye? E, ez îca min çû ji xwe re bilûrek kirî. Ez zar bûm, min bilûrek kirî. Wala bi hayim cê tune. E. Min bilûrek kirî ez diçûm derveyî. Ez diçûm derveyî mala. Min ji xwe re bilûrê dixist. Min nizanîbû jî bes min hewl dida ez ew bikim. Carekê ji caran wekû yanî tesadufekê çêbû min ji xwe li bilûrê dixist serê sînorekî rûniştî min derveyî mala. Xelk jî ji xwe derdiketin seyranê bi taybet buharî derdiketin derveyî bajêr ji xwe digeriyan û hînekê destpêka piştî nîvro bû yanî. Carekê min nedî wek yekî destê xwe li piyê min xist. Min serê xwe rakir, min lê nerî di sê zilam sekinî bûn. Yekî ji min re got xwarzê eferim tu li bilûrê dixîni. Min gelekî fedî kir ji ber min nizanîbû. Ew Ebdurehman Dirêî bû. Îca şixulê wî bû. Got xwarzê tu bixwaz li bilûrê xîni sibe Wer cema malê ez ê bilûrekê bidim te. Ez wê şevê re nezanim ji kêfa re. Mala wî li binya mala me bi sê cehda kolana bû. Wala wek ez bêjim wê şevê ez re nedam. Min nema yeqîn kir kingê be. Îca her nîv saetekê min çû li deriyê wan dixist. Pîreka wî derdiket min digot xaltîkê xalê Ebdurehman nehatî. Digot naya bo nehatî. Heya bû piştî nîvro ez dibêjim belkî mamostayê mektebê bû. Gihat min got xalo do te ji min gotibû got erê rê ê bilûrê di bala wî de bû. Got wer wer hindir. Ez birim hindir û çû derîk vekir min dî yek aha biçûk derxist. Got xwarzê ev baş e. Ê çi bida min ji min re baş bû. Min ji destî girt min got gelekî baş e. Got ka helal ê xî min got xalo ez nizanim. Got tê bielime, xwarzê tê bielime. Û min bilûra wî re kir ji eşqa re ez çûm malê min derî li xwe girt û min li bilûrê dixist. Îca min fedî dikir yanî kesek tune bû li bilûrê xin li Amûdê ji wî pê ve ew hebû ew jî çû mala xwe bar kirin çû Helebê. Belê. Rehma Xwedê lê be. Ez min fedî dikir ez lê xim. Geleka yanî hineka dipîs bilûr li cem min e. Wê di wê gavê de tenê yanî hunermendê ê em bêjin multezim êk ji bo kurdîtiyê ya derbarê muzîka kurdî kar bikin pir kêm bû. Me dengê Mihemed Şêxo dibihîst, dengê Mehmûd Ezîz wan dibihîst. Ê din ê şahiyê ew bûn. Ya digotin mitirb. Ji hinka digot ma tu bûyî mitirb bikiro. Miho hebû li Amûdê li zirnê dixist rehma Xwedê lê. Erê Miho. Îca hineka qerfê xwe min dikir digot ma tu bûyî wek Miho. Îca min jî ji fediya naçar bûm. Ez çûm derveyî bajêr min li bilûra xwe dixist. Tembûr di ku re hat? Ez elimîm bilûrê. Ez fêr bûm, ez baş fêr bûm. Min bilûrek baş lê dixist. Heta hêdî hêdî xelk binivîsiyan. Di wê navberê de ha nexwe te got rehmetî Ebdurehman çû li Helebê te nema wî dî. Min nema ew dît. Li Helebê jî te nema wî dî. Berê piştî ez çûm Helebê ez çûm bayî min got ez ew zarokaya bûm. Got tê bîra got ji bîra min ar e. Ev xweş e vaya. Îca min bilûrê xist ez bilûran baş bûm. Pirrê xelkê min nas kirin. Te Ebdurehman û hev lê xistî? Mixabin mixabin min nikarîbû li pêşiya bilûrê xista ji ber min digot mamosteyê min e. Bi rastî jî wî bilûreke lê dixist gelekî bandora wê ser min hebû. Min pêr li tembûrê dixist. Piştre ez fêrî tembûrê bûm. Aletê muzîkê, amêrê muzîkê ki kesek yanî têkeve nav nav de nav behra muzîkê de zû zû jê dernakeve. Fêrî gelek tişta dibe. Ne bes yekê û di dua tinê. Îja ez çûm derveyî bajêr. Min li bilûra xwe dixist bi taybet havînan bi şev. Roja din sibeha xelk diçûn nanê xwe diçûn bazarê hineka digot digot law digot Bibûrîn ji vê gotinê digot law bêbavekî tê avê çolê ma bilûrekê lê dixîn. Kêfa min jî dihat û carna ez aciz jî dibûm. Bi wê dizîbûna xwe min li bilûra xwe dixist. Piştre xelkê hinek hevalê min dostê min nas kirin ku bilûra min xweş e. Min neçar kirin digot tê tê mer têkevan komê folklorî çê dibûn. Bajarê Amrê jî bi nav û deng bû komê xwe yî folklorî ê muzîka kurdî. Min jî xwest ez muzîk jena û ewana nas bikim û bêtir pêş kevim. Dema ez çûm nav wan. Ew salana çi sal bûn Yasîn? 86 87. Koma Mehabat hebû li Amedê. Pişt re bû Koma Agirî. Di 87 de ez bi Koma Agirî re beşdarî kirim li Bilûrê dixist. Ya tembûr nehatibû? Nehatibû na. Min li Bilûrê dixist bes dema min tembûrvanê biraderê xwe dîtin ez jî bi wan tesîr bûm ca ez fêrî tembûrê bûm. Piştre min li tembûrê jî xist. Mesela tembûrê di kê bêtir û tesîr kir? Bi Xwedê hevalê min Mehmûd gelekî hebû. Hîna jî li Amûdê dimîne. Ew ew bandora gelekî ser min hebû. Yani tembûra yî baş bû yani tembûra yî te jê hez dikir. Tembûra yî gelekî baş bû. Tembûrek gelekî xweş lê dida. Piştre di riya vê muzîkê re ez nêzîkî zimanê kurdî jî bûm. Em di komê de bûn, helbest ji me re dihatin ji bo em bikin stran. Hinek me helbestê Cegerxwîn ji xwe berê pirê wan bûbûn stran. Gelek hunermendê me kiribûn stran. Me navê Cegerxwîn jî bihîstibû. Lê xwendin me tiştekî wî nexwendibû. Tune bû. Çapkirî bê ber destê me cara yekem Pirtûka ya kîm ez giş destê min min bi xwe bir çolê min xwend. Ji dêvla kitêbê xwendinê re min ew bir. Bi eşq min dixwest ez bixwînim. Hîna te nenivîsandibû? Min nenivîsandibû. Û em ê çawa helbestê zeft bikin? Destpêkirina wê. Destpêkirina wê na dema me ew strana çê dikirin giş stranê klasîk bûn, kafiye bûn. Ji bo stranê bûn. Carna hinek helbest dihatin bê kafiye bûn. Me dixwendin min didît ew bêtir nêzîkî hestê min in yani. Xweşbûnek di wana de hebû. Rast ew ê klasîk jî xweş bûn, pir xweş bûn lê ji bo strana, lê ji bo projeyek din, ji bo karekî din me bêtir bala min kişand wêne. Di wê demê de tê bîra min pirtûkek ji me re hat malê birayê min anî. Helbestên Ehmed Arif bû. Wergerandî. Wergerandî Dildarê Şeko. Dildarê Şeko. Wergerandî zimanê Kurdî e. Min xwend ez min ne carekê du xwend min gelek cara xwend. Pir xweş bû min. Piştre Ebdurehmanê Mizûrî bû. Pirtûkek wî nehat me xwend. Ez bi xwe bi xwe fêrî kurdî bûm. Ji ber li mektebê me zimanê îngilîzî dixwend, pîtê latînî ji me re hêsan bûn. Îca me cegerxwîn jî xwend, ew jî xwend, em fêrî xwendina kurdî bûn û me ê vana xwend wek min got ê cegerxwîn jî me hine xwendin. Lê bêtir ew ê ez dibêjim ev ê jêr dibêjin nûjen. Hinek hewldanê min çêbûn dema ku me li tembûrê dixist ji bo stranê ya ji bo stranê ji bo min hewl dida ku ez wanê nûjen bikim stran. Zehmet e bi mir nedibû. Çend cara me ew kir bi mir nedibû. Hinek hevalê min kirin bi wan re serkeftî bû hinekî ne gelekî bes bi mir nedibû. Lê ew hewldan li cem hebû ku ez muzîkê tenê durist bikim yani. Heta hewldanek min hebû helbestek Ehmed Arif hebû bi navê Çûyîn. Min ew kir perçeyek muzîkê. Pir cara jî ez ew din ez ên belkî belav jî bû bi yanî hinek hevalê min ser kar dikirin. Ji wê min xwest ez binivîsîm. Îca min dinivîsan nivîsandina min jî wek bilûran bû. Hevalê mî dinivîsandin di sê hevalê me hebûn. Pirê wan mixabin li derveyî welatin yanî. Dihatin cem me min digot ev helbesta ji min re hatî min nedigot a min e. Ji fediya. E. Min digot kar ji min re bêjin ma tu li bilûrê dixîne tu li tembûrê dixîne ev çî te nivîsandî. Dixwendin digot pir xweş. Yek di do sê digotin xweş yani. Ê me berdewam kir, min ji xwe re carê tiştek dinivîsand. De de Yani dest pê bû. Dest pê bû. Dest pêk bû. Tu weritî. E e em ketin nava wê diyanî. Îca ez mam îca bigerim li tecaribê din. Ezmûnên din. Kî din dinivîsîn. Bi çi şêweyî dinivîsîn, xelk çawa dinivîsîn. Ez geriyam min pir pirtûk anîn ê çi nivîskarê rojava bin, ê xerbê bin, ê erebî bin. Me bi zimanê erebî jî ji xwe dizane pirê xwendina me erebî bû. Lê ez gelekî lê kurdî digeriyam bi rastî. Ew jî peyda nedibûn. Bi zehmetî heya me pirtûkek bi dest anî. Di wê wextê de wisa hewldan çênebûn ku bi erebî jî tu binivîsîn carna yan? Na wela me bi erebî nenivîsand. Nenivîsand. Mixabin ez hatim Kurdistanê min bi erebî nivîsand. A. Na. A. Ew min di rojnameyekê sedaqakê ev balkêş ew çima? Me di rojnameyekê kar kir bi zimanê erebî derdiket. Ê ez bûm berpirsê beşê rewşenbîrî tê de. Ez neçar bûm divê ez binivîsînim. Hevpeyvîna bi xelkê re çêkim, binivîsînim. Inca goşeyek me helbestê hebû bi erebî. Û hevpeyvîn, gotar, Wergerandin ji kurdî min dikirin erebî di wê rojnameyê nêzîkî 55 hejmara jê çap bû yani ji wê rojnameyê. Heme xur û erebî bû. Kîja rojname bû? A hêvî. Hêvî. Emel bû bi navê erebî. A. Me tê di kar kir du sala li vir li Silêmaniyê. Ê ji ber bi erebî bû ez neçar bûm bi lê dîsa jî min rihê kurdîtiya xwe dixiste. Yani dîsa jî babetê me Wergerandina çîrokek kurdî bû. Hevpeyvînek bi helbestvanekî kurd re bû. Goşeyek minî helbestê hebû. Wela ez nizanim bes li gor biradera nizanim ne dilê min xweş dikir nizanim ne wa bû digot di nav xwendevanê Zankoya Silêmaniyê de bêtir evîndarî min dinivîsandin. Îca digotin xort û keçikê zankoyê gelekî dixwînin. Jê hez dikin yani. Ji wê nivîsê. A. Goşeyek bû. Em vegerin ê em vegerin helbesta kurdî. Berî gê ge xera bibe. Îca wan sala em neçar bûm piştî min xwendina xwe 12 sal min li Amûdê qedand. Ez derketim ez bixwînim li Şamê min re bi serî nebû. Ez neçar bûm çûm bajarê Helebê. Çawa çûm Helebê jî min çavê xwe li Ebdurehman Dirî'yî gerand. Min ji xorta êg ez çûm cem wan min got mala wî li ku ye, cî wî li ku ye. Ez çûm cem. Gil taxa Şêx Meqsûd li Helebê li ser kursîkê li pêşiya dikanekê rûniştî gotin ev dikana wana ye, a kurê wî na ye, ew jî li wir rûniştî bû. Ez çûm ba wî na min silav lê kir, ez çûm rûyê wî na li min nerî. Got xwarzê em hevdû nas dikin, min got em hevdû nas dikin. Ez filan im, kurê filan. Got wey, got tu ew ê te li bilûrê dixist. Dengê min bihîstî tu bilûrek baş îca lê dixînî. Min got ne gelekî baş bes ê wela ez bernedam ez birim cem xwe mal wê şevê em heta dereng man. Ê halê te çî min got wela berî gişî min bêriya bilûra te kirî. Dengê bilûra te. Ez dibihîzim di kasêta di wa lê rûniştî min nedîtiye dixwazim tu wê şevê li bilûrê jî xist. Ez dîsakê dubare dikim gelekî bandora muzîka wî li ser me hebû. Ê li bajarê Helebê Kurd pir bû. Bi taybet Kurdê me yê Efrînê, Kurdê Kobanê. Ê di nivîsandin jî pir bûn. Û nivîskar jî lê pir bûn. Di wan sala de ez bi dû sala notî de ez çûm. Not û çar bû, not û pênc bû ez çûm bajarê Helebê. Nivîskar pir bûn, koma xanê hebû. Gelek nivîskarê me tê de bûn. Festîvalê helbesta Kurdî çêdibûn salane. Ez ji wan sala dest pê jî kir. Min jî beşdarî di wan festîvala dikir bi helbestê xwe. Agil Efrînê çêbû cara pêşî ne? Ya? Cara cara pêşî li Efrînê çêbû û piştî wê gelek carê din li Efrînê. Kela Semhanê bû li ku bû? Li Kela Hûrî bû. Kela Hûrî. Kevn bû pir îca wê çaxê ez karim bêjim Desthilata Be's jî ne neg azad kiribû ji me re. Li hinek ciya çavê xwe li ser hinek tişt digirt. Wî çaxa ku tu beşdarî mehrecanê bû wek helbestvan. Helbestvan. Yanî wê çaxê tu hatibû naskirin ku Yasîn helbestvan. Me belav dikir. Me belav dikir. Mesela belavkirinê jî. Yani tê bîra te? Yani ku bû cara pêşî hemû bêjin. Wek min got hinekî çavê xwe li hinek tişta digirtin. Bi taybet ez bêjim kovara zanîn derdiket. Erê. Rehmetiyê Ferhad Çelebî derdixist. Eşkere bû, bela dibû, astengî jêr çênedibûn. Cara pêşî zanîn derket. Navê helbestê tê bîra te? Walla na, nayê bîra. Nayê bîra te. Kevne, heta ew hejmareya jî cem min tune. Piştre kovara Gulîstan jî hebû. Gulîstan rehmetiyê Cegerxwîn helbestvanê navûdeng derdixist sekinî bû. Sekinî bû me de'w kir em wêna dîsa derxîn. Ez ketim desta nivîskarên wê de. Me çend hejmarê wê jî çap kirin me tê de dinivîsand yani. Dema ez hatim Helebê jî li Helebê jî kovar hebûn. Aso hebû. Hinek xortê me belav dikirin. Piştî wê sernivîskarê wê dihat Me alîkariya wî dikir di derxistina wê de. Hejmar bi dû hejmarê de me tê dinivîsandin yanî. Ji bilî helbestê heta carna gotar jî min tê dinivîsandin. Û wisa ez ketim nav tevgera çandî de li bajêr. Me demekê me wek komelak biçûk a Melayê Cizîrî ava kir. Li Amûdê yan? Li Helebê. Li Helebê. Em rûdniştin û helbestê Melayê Cizîrî me dixwendin. Şevê helbestê çêdibûn ya me dirust dikirin ya kesekî din dirust kir ban em jî dawet dikirin em diçûn me helbest lê dixwendin. Li cem me pir bûn helbestê em gelek bûn berbela bûn ji ber ez jî carekê li Amûdê bûm Şamê bûm çûm Beyrûdê dihatim Helebê ji bo kar. Me hewl da kompûter û teknolojî ana jî tune bû. Me hewl da ez bikim bixwazim bikim pirtûk yanî. Çawa bikim pirtûk? Dîsa kê jî min hewara xwe avêt rehmetiyê Ferhad Çelebî. Min got tiştekî wa ciwamêr xwe da ber. Yekem car min helbestê xwe li ser kaxeza bi kompûter min dîtin gelekî kêfa min hat. Got vayî min ji te re niza dayikê ji bo mîzanpaca wê nizam çawa vayî wisa derketî ji xwe re lê biner. Min dît pir kêfa min hat. Yani ji bo çapê hazir kir. Ji bo çapê hazir. Lê ne ew ê çap bike. Na ne ew ê çap bike. Bes ji bo çapê hazir Wê te ji bo ter çap bike. Bes wî heta çapxane jî ji me re dît. Ciwamêr. Û digot ez ê bikim ji weşanên zanîn zanîn çap bike ji te re. Pir kêfa wî ji helbestê me re dihatin. Ez yanî wî jî ez pir teşcî dikirim. Digot binivîsî nesekin. Me Nebû. Karî wî pir bû, ew li Qamişlo bû, ez li Helebê bûm, zehmet bû. Heta rê pê ket me kompûterek peyda kir. Me nizanî bi xweşik li ser kar jî bikin, lê me heme tayp kirin li ser kompûter helbestê xwe. Êk hebûn li ber destê min, êk li Amûdê mabûn, êk li di nav kaxeza, giş ser kaxeza bû. Ê winda dibûn, ê tiştê hebûn min Komputer xistin û min kir bi şêweyê pirtûkekê. Hunermend, hunermend Luqman Ehmed. Bergê wî. Min jê daxwaz kir bergê wî na ji min re çap bike, ji min re dirust kir û li ser kar jî kir ciwamêr. Sê pirtûkên dikin hersî jî wî kirine, spasiya wî dikim yanî. A yekem li ku derket? Li Helebê. Li Helebê te çap kir? Min li Helebê çap kir. Îca Navê wê çi bû? Temberiya Benefşan. E. Mixabin wê gavê dezgeh tune bûn. Kesek ji me re çap bike ya ji me re belav bike yan ez nivîskar bûm û ez çapxane bûm û ez belavkirinî jî bûm. Ez bi tena xwe min ji xwe re ew tişt tev dikir. Min bir çapxaneyekê. A duyem çi bû? Azar. Azar. Û a sêyem? Bisa Azar li ku çap bû? Ew jî li Helebê çap bû. Ew jî li Helebê. A sêyem? A sêyem Lorîk li Silêmaniyê çap bû. Lorîk ew ne zû de bû ji xwe? Sala par bû. Sala par. Em bibêjin her sê berhem çap bûn, derçûn. Kêm zêde berfireh yan berteng îşê me jê tune her yek li gorî kar ku çap bûyîn. Piştî wan tiştek wisa derbarî wan nivîsandin, rexne, helwest, danasî, nizan tişt miştê wilo henin. Tiştekî wisa hebû? Bû bes kêm. Kêm. Bi giştî yanî nivîs yan rexne yan ewa li ser pirtûkê kurdî kêm in. Ne min got wê wan sala jî ji ber saytê înternetê nih dest pê kiribûn belkî saytek di do hebû. Lê Yasîn tişkî din. Heger ana ez helbestekê yan jî em bêjin xwendina helbestekê ji te bixwazim. Ew helbest wan berhemat heyî ya na? A got ana tu bixwînî. Dik eva ana a xuyayî yek heyî li ser gişayî ne? Na Ka te kîjanê bixwînî anha? Anha ez ê yekê ji pirtûka xwe yekem bixwînim. Baş e. Eger ez bibêjim çima te ew hilbijart? Ji bo xwendina di bernameyê de. Yanî min ji te got mê di sê helbesta bixwînim. Berê bi rastî ew li ber destê min bû. Ji ber ana sê pirtûkê min in di do jê ê ku çap bûne neman. Heta li cem min jî peyda nabin tune in. Ma lorîk? Lorîk ji ber ku li Silêmaniyê çap bû li ber destê min heye. Ê ku li welat çap bûn li li ber destê min tune. Îca min ji înternetê min jî kişandin cem min peyda nedibû. Ka em ê hêdî hêdî guhdarî bikin. Li helbestekê navê çi ye? Navê helbestê Di bin xewna tavsorkê de. Di bin xewna tavsorkê de. Te got di dîwana yekemîn de. Yekemîn de belê. Ag li Helebê hat çapkirin. Li Helebê hat çapkirin. Tamam. Em hêdî hêdî guhdarî bikin û piştre em ê peyvên xwe berdewam bikin. Ber êvarê bû dema min xefka xwe veda. Ez û du pismamên xwe bûn. Bi tîna zivistanê re em li kolekeyan digeriyan. Em çi dîn bûn. Dengvedana strana balindeyan ji me re digot, lê me bîr nedibir. Ku kole qelew in û çipik jî nakevin dafê. Ber êvarê bû. Li tenişta mala Xidirê Bekçî me sebra xwe bi dengvedanê dianî û anha jî deng li me vedigerin. Min li wir çar çavgang derxistin. Yek şêrîn, şêrîn mîna Xwedê bû. Yek spehî bû, spî mîna Newrozê bû. Yek şêrîntir bû mîna keçeke windayî. Yek tal bû tal, mîna silava dudil. Dibêjin, dibêjin min kîjan ji viyanê re amade ye. A yekem ez jê aciz bûm. A duyem serserî û poşt bû. Li rojavayî dilê min yarî dikir. A sêyem Serhişkiya rojhilat di bin xeftanê xwe de himbêz dikir û bernedida. A çaran şensekî bêbext bû. Piştî bangîna çilî di çargoşeyên deveran de erê em li kolekeyan digeriyan di zivistanê de em çi dîn bûn. Belê belê. Gelek spas. Spas ji te re jî. Em bibêjin heger pirsek wisa bê kirin. Yani me gelek tişt behs kirin û te jî te yanî bi awayekî pir wilo nerm û germ te behsa wê em bibêjin herikîna wê wan bîranînan û wan destpêkan. Eger em behsa Amûdê bikin hetanî kîjan radeyê amadeyî di van di vê tecrûbeya te de li ku yê cihê wê? Hetanî kîjan radeyê amade dibe yan bi xwe jî heta kîjan radeyê tu bi xwe dixwazî wê dûr bixîne. Dûrxistina em bibêjin bi sedema gelek tiştan em wilo bibêjin. Lê bajarê zaroktiyê bi lûra pêşîn, evîna pêşîn. Êşa pêşîn, xewna pêşîn, rondika pêşîn, qîrîna pêşîn, fêrbûna tîpa yekemîn ew çawa çêdibe? Amadebûn a bajar bi taybetî. Pirsek giran e. Giran e. Min pirtûka xwe yê sêyem li Silêmaniyê sala par bû, bêrar bû nizanim. Min çap kir, min nivîsandî di rûpela yekem de diyarî diya min Amûdê. Dayik hemû tişt e. Welat jî, Amûdê jî, Amed jî, Mehabad jî û Silêmaniyê jî. Bes Amûd tiştekî din e. Li cem min. Belê. Yani ew teyî pirsa li her yek bajarê ji dayîkbûnê û zaroktiyê û em bibêjin bi taybetî jî di pirsa helbestê bi xwe de ew mesele amadekariya wî zarokî di nav wan rêza de, ama amadebûna wan bîranînan di nav wan rêza de, em bibêjin ca her bajar û awayekî xwe heye. Buhareke xwe heye. Ev zaroktî bû. Bira jî em derdiketin ber dîwara me ban dikir dengê me li me vedigeriya. Em wisa bibêjin. Em ê wisa bibêjin. Ji bo wî yanî gelek cara ji xwe me ev pirs kiriye bi taybetî jî ji helbestvanan. Di wan salên destpêkê de û berdewamiya helbestnivîsandinê de 100% bandor û tesîra tiştekî, kesekî, helbestekê, navekî, em wisa bibêjin te dî gelek caran jî ez dibêjim ji mêvanê xwe re dibêjim bavê te yê ruhî yanî ew jî heye gelek cara tê behskirin. Dikare tiştekî wisa munaqeşe bike. Wala rast e yanî di sê tişta bandora sê çar tişta li me hebû. Yekem muzîk. Min muzîka kurdî guhdarî dikir bi taybetî klasîka kurdî. Dastanên kurdî. Belê. Elo Fatim, Şemdîn û Hemdîn, Fatima Salih Axa. Gotinên wan Yek dibêjin rast e gotinên nerm bûn ew bûn lê wêneyên helbestê gelekî xweşik nav hebû. Heta min min ez yek ji wan kesa bûm min nedîtibû kesekî wisa kiribû. Min dixwendin ê helbestvanê Kurd hevalê min û ê derve û êkî ji perçeyên Kurdistanê din ji me re dihat min nedî kesekî wisa dikir. Min ew derbasî nava helbesta xwe dikir. Perçeyên ji wan Folklorê kurdî zor gelekî bandora wî li ser min hebû. Ez karim bêjim ê sereke bandora folklorê kurdî bû li ser min. Lê ê din xwendin bû. Xwendin bû, min dixwendin ka filan kes çi dinivîsîne, ê din çi dinivîsîne. Me Melayê Cizîrî dema çap bû, rehmetiyê Melayê Zevingî gava çap kir me anî Me me dixwend zehmet bû hinekî ji me re ji ber bi pîteyê erebî bûn. Lê tev wê jî rojê min helbestek dixwend û şiroveyê wê na û kaxet û kaxez û qelem li pêşiya min bû. Şiroveyê wan min dinivîsandin zehmet bû. Zimanê wî ji min re wê gavê yani. Destpêkê. Destpêkê. De de heta ca min dixwend. Min li ber dikirin. Cegerxwîn jî wisa bis nerm bûn ji min re. Me ser tiştekî din kar dikir bi rastî. Karê min hinkî girantir bû yanî ji ber helbesta nûjen neh daketibû meydana çandî de wê gavê bi taybetî nav ereba dijî heta. Me Kurda name Kurda dijî gavê yekem hebû. Kêm bûn pir. Yanî ana tişkî dijî Yasîn di wê çarçeweyê de em bêjin yek Dikare em bibêjin nûjen bê bêyî em bibêjin ji wan çavkaniyan vexwe. Yanî ji derveyî em bibêjin Melayê Cizîrî te behsa mesela folklor kir, te behsa stranê kir, dengbêjiya Kurd ew qasî dewlemend, folklora Kurdî. Yanî em bibêjin ew ji bermayên dîrokî tiştên ku vê neteweyê li pey xwe hiştin, ev giş saman in. Giş ji bo me em bibêjin dikare çavkaniyên pir xweş be ji bo mirov bikaribe şopa wê erebiyê û tesîra wê erebiyê hinkî bi şûn de bixe û di şûna wan de rihê xwe çawa zelal bike û paqij bike û dolmend bike. Yani yek dikare em bibêjin îro helbestvanekî nûjen be. nûjen û serkêşê helbestvanên nûjen be, lê hayê wî ji Melayê Cizîrî tune be. Piştî wisa hevdû digirê. Wala ew nivîs yanî dema tekstek tê nivîsandin xuya dibe wek dibêjin backgrounda wê ji ku hatî ji ku hatî ana belkî peyda dibe kesin wa hene yanî nivîsînin bê ew backgrounda ya li cem wana hebe. Lê ez dibînim ew tune be Ew paşmayê însan ji di zimanî wî de, di çand û kultura wî de wê helbesta wî kêm be ki bi kar neyîne. Çima yanî him ji alî ziman de dewlemendiyeke yanî min got min kaxez û qelem radikir min hinek gotinên Melayê Cizîrî min nizanîbûn çi ne. Erê. Min min li ber dikirin, min dinivîsandin ji bo ku di bala min dibimînin ji ber pêwîst bûn. Pêwîst bûn ji bo ku mere binivîsînin. Her wiha Ehmedê Xanî û Cegerxwîn û êdin. Ev yek a di dua di stranê folklorî de gelek gotin dihatin. Kurdiyê resen in. Ê me jî ji ber qedexebûna zimanê Kurdî heta pêş di sê sala jî qedexe bû. Ya esas mesela ji xwe ji ber ku qedexeyê mirov vê pirsê dike. Yani anak ne qedexe ba xwe ber. Yani xwe ber ji salên seretayî hetanî ên dawî xwe ber menê ev klasîk xwendibana. Hişê me û rihê me wê bi wan bihata damezrandin û perwerdekirin û wek vê xelkê gişî yani çawan bibêjin edebiyata xwe û klasîkên xwe û û kelepora xwe xwendin û em bêjin pê perwerde bûn. Ji ber wê jî mesela ev pirsaya yanî hergav nû dibe. Yani em bêjin ma ka çavkaniyê me çi hene? Belê. Yani em ê çawa xwe bikin helbestvanekî kurd û bi kurdî binivîsîn. Eger kurmancî be eger zaravayên din bin. Heger em yanî wek ew paşxaneya kitego ew backgrounda xwe. Yani ev jî pirsek a rihê me ye. Yanî bi rastî problemek gelekî mezin bû. Ji me re jî yanî me bi taybet dema el Helebê bûm. Hevalê me nivîskarê Ereb hebû. Behsa edeb û çanda Kurdî dibû. Me digot em bi Kurdî dinivîsîn. Ev pirtûkê me ne wayê. Digotin ev Kurdî yani cara yekem diman ecêbmayî çawa Kurdî bi pîtê Latînî heyî. Diman ecêbmayî tiştê wisa tune bû li kitêbxana Kurdî ag hebû jî ez karim bêjim belkî ne zêdî 100 150 pirtûkî bû. Lê ez yek ji wan kesa me heta ana jî ez kar dikim di wî barî de yanî. Folklora Kurdî behrek bêbinî ye. Naqede temam nabe lê ka êk ser kar bike. Em jî em yanî bi pê karîna me me karîbû çi bikin yanî. Me hewl dida em bên vê bikin. Hinek însanê me hebûn dastanên Kurdî dikirin Erebî. Hinek kes hebûn wa dikirin xera dikirin. Me em jî neçar bûn me me bi zimanê wan li wan vedigerin. Hûn folklor û dastanê me hûn xera dikin yanî. Carna jê dibû problemek ji me re ji warî emnî yanî dibe ku tu nikare eşkere belav bike ya bi navekî sexte divê tu binivîsînî yan awa. Wan jî baş dizanîbû ku em dewlemend in. Belê. Şaristaniyek me heye. Belê. Ta em guhdarî bikin. Ez ji bo wext ez wilo hinekî jê yani bikaribin di wê navberê de yek di duwê de jî bixwînim wê pir baş be. Ez dixwazim yani wek nimûne pêşkêş bikim. Ez Ka kîjan e? Kurt bêjim yan Çi navê wê? Berbada şemalek. Kîja salî hatî nivîsandin? Eva ya a duwem de bû. Belê. Fermo. Min xwest ez yekê ji a yekem û a duwem gi derfet hebe ez yekê ji a sêyem jî bî. Mîna barana çile hêstir dibarandin. Di xwîna xwe de volqan ditemirandin. Weke nanekî tenûrê dilê xwe li ber ruhniya wê dipêja. Bi şehrezayî dever dikuştin heta dikete xew. Pê re sêwana wê diçilmisî. û evîndar dikete xewê. Da di wê tînê de jineke porkesk û berfeke spî mîna dilê tariya ji xewnan biçîn. Rohniyeke mijgonî dida odake bêdeng. Li wir mîna zindaniyekî him bi him serî dernexûn dikir ku tilîka wî a qereqûçkê bûbû gerdeyanek û careke din stema xwe didomand. Dilê wî mîna rohniya Yezdana venidimirî. Bi têlên tembûra xwe re dibû yek. Koka xwe bi dilopên hêstirê wê re saz dikir û mîna çûçikekî digiriya. Banga wî banga wî ji Xwedê re dibû soprano, çiko mirov ji zimanê wî tênedigihişt. Ew keça li goşa odê bi heftoka dilîze. Bi kevirê pênca re helpekiya. Li sîka xwe nerî û giriya. Mîna mûmekê ew yara min e. Dema zarok bû û anha mezin bûye mîna wê sîkê, ez jî pê re dihiliyam. Spas, spas. Gelekî spas Yasîn. Aniha tiştekî nû li ber dest heye ji bo çapê yan jî? Wala hene bes derfetê çapê ana tinen. Min pir tişt nivîsandin mixabin pir tiştê mûnda bûn. Ji ber ez li cihekî rûneniştim me. Çend salekî li vir, çend salekî li vir. Yasîn têkiliya we bi mesela bêjin zaravayên dîtir û diyalektên dîtir û mayîna li Silêmaniyê û çend sal ew çawa ye? Ez dema hatim Silêmaniyê wek min got min di biwarê ragihandinê dikar kir bêtir rojname. Gel ziman mebesta min. Anha halê hazir. Anha ez bû çend sal in yani ket sala şeşa di li Enstîtuta Kelepûrê Kurdî ez kar dikim. Belê. Ez taybet beşê kurmancî kar dikim. Ez serpereştiya wî dikim. Heta nêzîkî 40 pirtûkê kurmancî, folklorê kurdî, kurdê kurmanc me çap kirî. Ê me rojava nêzîkî 18 pirtûka çap bûyî. Folklorê me, dastanê me û çîrokê me û hinek stranê me û hînakê pir mayî wek me got behrek bêbinî yanî. Ez fêrî soranî jî bûm. Soranî dixwînim, dinivîsînim. Te kes xwe fêr nekir fêrî kurmancî? Berê hinek heval min fêr kirin. Bi zorê fêr bûn, lê êm ez bi hesanî fêrî soranî bûm. Hewramî ez dixwînim. Baş jê fêm dikim, dixwînim xwendin. Axaftina min jî pê baş yanî. Zaraveyê cihê cihê li Başûrê Kurdistanê ez hêdî hêdî karê me ji ber li enstîtûtê li ser zaraveyê Kurdî. Em folklorê Kurdî dema em kom dikin, em wî folklorî bi wî şêweyî, bi wî zaraveyî belav dikin. Em neçar in em bixwînin. Bi çi zaraveyî hatî, bi wî zaraveyî çap dibe. Em dixwînin. Di riya wê xwendinê re ne pirtûkek û dudoyî bi deha pirtûka û çend sal in bû wek tecrübek baş ji min re yanî wek dibêjin ferhenga me fire bû yanî. Yanî em bêjin baş e. E baş e. Tembûr li kuma? Wala ya pêşîn bên bilûr li kuma? Bilûr çû. Çû nemane? Nema hêdî hêdî carna ez pir gelekî aciz dibim ez hewl didim hîna lêxim lê nefes nemayî. Û tembûr? Tembûr maye. Ez car caran li malê li tembûrê dixim. Bes çalakiyê wê pir kêm bûn. Ji ber ev jî vedigere sînorê cografî ê Kurdistanê yanî taybet li Silêmaniyê sînorê wê cografî a mêrê muzîkê li Silêmaniyê tembûr pir kêm e. Aha. Sitar, sêtar, tembûr heye hinekî bêtir ser sînorê Rojhilatê Kurdistanê ve tembûra Yarsana heye. Ew jî cuda ye ji a me yanî. Perdê wê yanî. Perdê wê, şêweyê wê, mezinbûna yê cuda ye. Ê pir kêm bû. Yanî li ba me û li bakur yanî tembûr. Tembûr bêtir sînorê wê li ba me û belkî li Behdînan û deverê kurmanca bêtir e tembûra me ye. Yê tu bi xwe lê dixi. E. Yanî li malê û. Li malê e. Li vê dekê jî du sala el tîpa hunerê milî Silêmanî min li tembûrê dixist. Bes wan jî wek min got yanî gelekî pêwîstiya wan pê nebû yanî. Bi kar netanî. Ez karmend bûm li wê dekê li wê tîpa milî. Ser bi wezareta rewşenbîrî bû. Dema ku karek tiştek dibû tembûr kêm bi kar tanî, pir kêm. Belê. Bi her hal çendîn min dixwest em helbesta sêyemîn jî bixwînin lê dîsa jî wext bi dest me neket. Baş bû ku me bi ya ne min wela te bi tembûrê dest pê kir û bû bi bilûrê bû bû tembûr û vayî bi bilûr û bi tembûrê jî me bi dawî kir. Lê bi hêviya dîsa jî em gelek carê din hevdû bînin. Heger tiştek mabe em dîsa jî berdewam bikin. Serkeftî Gelekî spas ji bo amadebûna te, bîner û temaşevanên hêja, spas ji bo guhdarîkirin û temaşekirina we jî. Bi navê xwe, bi navê mêvanê bernameya Şeva Hicranê, helbestvan û hunermendê Kurd Yasîn Hecî Hisên, spasiyeke pir germ, pir germ, pir germ. Bi xatirê we hûn di xêr û xweşiyê dimîn. Şev xweş. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.